Emeiro kovara derunasiye psikoloji kurdî bidinasîn. Kovara derunasiyê psikoloji kurdî 5 sal bervê dest bi veşanê xwe kiriye. Heta niha 12 hejmar derxistine û hinek kişin wa em ê ji vera navê wan bixwînin. Yên ku hûn dibînin hejmarê yekemîn e bi navê zarok, şer û travma derketiye derxistine. Kesên ku va kovara derdixin li ser psikolojî dixebitin, kesên ku profesör, doçent an jî psikolog em bêjin derûnnas di nav kovarê de dinivîsinin. Hejmara duyemîn bi navê derûndermaniya travmayê derketiye. Hejmara sêyemîn şîn û şûn bi navê şîn û şûn derketiye. Hejmara taybet bi navê vîrusa koronayê derketiye. Hejmara çaremîn bi navê ziman û derûniya perwerdehiyê derketiye. Hejmara pêncemîn bi navê derûnnasiya civakî derketiye. Hejmara şeşemîn bi navê madde û bengîtiya maddeyan derketiye. Hejmara heftemîn bi navê kesayetî we derketiye. Hejmara heştemîn zarok û derûniya zarokan bi navê zarok û derûniya zarokan ve derketiye. Hejmara nozdemîn nehemîn bi navê jin û derûniya jinê we derketiye. Hejmara dehemîn zayendî û civak bi navê zayendî û civak we derketiye. Hejmara yanzdemîn bi navê dosye koçberî û derûniya koçberiyê derketiye. û hejmara davîn yani danzdemîn bi navê dosye derûnnasiya rexneyî we derketiye. Ez dixwazim biçek makaleyek kin dest bi makaleyek bixwînim û kesên ku dixwaze berdewam makaleyê bixwîne jî bira psikolojî kurdî bikire ji xwe re bixwîne. Makaleyek ku ez ji we re bixwînim bi navê Divêjeya Kurdî de Sosyopatek Beko ye Nuh Bozkır nivîsandiye. Ez makaleyan hemû yani gişt nikarim bixwînim, destpêka wî hinek ji we re bixwînim. Kesên ku dixwaze va makaleyan jî yên din bixwîne bira psikolojî Kurdî bikire yan jî li înternetê binêre. Destpêk Memûzîn di sala 1392 de li Bazîtê ji aliyê Rewşenbîrê Kurdê navdar Ehmedê Xanî ve ji çîrokê rastî hatiye şîrovekirin. Bêguman berhemek alegorîk, metaforîk e. û nivîskar Ehmedê Xanî xwestiye ku bi vê şêveyê rewşa welatê xwe ya sedsala hevdan vebêje û hin şîretan li me bike. Lêkolînerên Memûzînê temsîliyata kesayetên di berhemê de bi avayê mem, gel, zîn azadî, tecdîn îrade û sitî wek dadmandiyê ravekirine. Lê kesayetekî din heye ku bi qasî van kesên navborî giring e. Beko. Em wî her tim wek kesekî xerab û nebaş binav dikin û diborin. Wiha dewam dike kesên ku